نتعلم فيك الصبر ونقوم الليل إلى الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تماشەڤان و گوهدارێ بوێر FM سلافێن خودێ لوە بن السلام علیکم و رحمة اللە و بەرەکاته. ئەم جاردی بۆرەنە گەل بەرنامەیەوە چروسکێن ڕۆژیێ ومەضات ڕەمەضانیە هون لمە تەماشە دکەن سەر وەشانە زندی هون کارن تێکلیە مەر بکەن سەر دریا کۆمنتە کێرە تەعلیقە کێرە هون پرسا خو بشێنن ئەم بەرسڤاوە بدن یان دریا واتساپێرە سەر نەمرە 093 82 80 81 4. Îro mijara me mijarek nû ser bahwerî bi melaîketê Xwedê Teala. Lê berî beriya em herine xelekê, beriya em herine mijara xwe, navbera kurt ez ê li we vegerim. Temaşevan û guhdarê Bûyer FM dîsa hûn bi xêr hatin. Xwedê Teala rojiya we tevde qebûl ke inşallah Teala. Mijara me ya îro ser erkanê îmanê ew me got hedîsa Cibrîl wextê hat cem Pêxember aleyhî selatû weselam jêr got got me îman çi ye û îslam çi ye û îhsan çi ye û pirsa roja qiyametê jê kir. Pêxember aleyhî selatû weselam bersiva wî cewaba wî tev de dan. Fe giha erkanil îman got mel îman got el îman huwe en tu'mîna billahî we melaîketîhî. Doho em ser el îman billah şexilîn, îman bi Rebbil alemîn, îman bi wicûda Xwedê Teala, îman bi wehdaniya Xwedê Teala. Îro ruknê di duwa ji erkanê îmanê el îman bil melaîke. Taban melaîket çi kes in, çi tişt in? Melaîket mexlûqat in Xwedê Teala ne. Xwedê Teala ew ji nûr hê çêkirine. Xulqeta wa Xwedê ew ji nûrê çêkirine. Weke çawa beşer ji axê çêkir û cin ji agir çêkirin, melaîket ji nûra xwe çêkir. Fe Xwedê Teala dibê Allahu nûru semawatî wel ard. Çi tiştê hey bi nûra wî ye, welakin xulqeta melaîketa ji nûr ha Xwedê Teala ye, ji nûrê ye. Ew melaîket tarîfa wan e dibêje mele mexlûqatun nûranîye la tura bil eyn. Yanî bi hec bi şeklê xwe yê heqîqî ji me re nayên dîtin, ji beşerê adî re, belkî niha pêxemberên Xwedê wa bibînin. Weke Pêxember aleyhî selatû weselam cara ewil di şikefta xar de, Xar Hîra, wextê ku serê peya bû, dibê ewel car peya bû bi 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 şeklê xwe yê heqîqî Cibrîl peya bûye, heta dibêje dibê 600 perê wî hebû. Fe mexlûqatin nûranîye zewatî ecnîhetin mesna we thulathe we ruba û melaîket weke dibê çengê wa hene, perê wa hene, beskê wa hene. Ew melaîket ne xwarinê dixwin, ne avê divexwin, ne zewac li rex wa heye. Masiya Xwedê Teala nakin, Çi tiştê Xwedê Teala bêjê we biya wî dikin. La ya'sûne Allahe ma emarahum we yef'elûne ma yu'merûn. Fe ji sîfatê we îzen nûr hin, sîfatê we karin ew melaîket xwe bikin di eşkal nade ew di ecsam nade, sewaen werin naskirin yan newin naskirin. Weke hedîsa me ya ku em em yanî tê de ne wextê Seyyidna Umar dibêje dibê em rûniştî bûn li dora Pêxember aleyhî selatû weselam dibê yekî xerîb derbas bû porayî gelek reş bû cilî gelkî spî bûn yanî em esarê seferê jî ser xuya nakin û kes me wî nas jî nake xerîb e. Felmuhim piştî ku pirs ji Pêxember kirin aleyhî selatû weselam Pêxember ca bersiva wî nada Piştî ku çû xwe di pêxember gote sehaba go go we ev camêr nas kir E'reftum ev ev kesê ku li vir bû go na go Allah we Resûlû e'lem me nas nekir go hâzâ Cibrîlû etâkum yu'ellîmukum umûra dînîkum ev gote we go ev Cibrîl e hatiye we diellimênê umûrê dînê we. Sifatê melaîketa jî ino ew taeta Xwedê Teala dikin. Yanî çi Xwedê Teala çi bêje wa ji gotina Xwedê Teala nikarin derkevin yanî wek dibê qeyd û inmûla. Yanî bi zerrekê jî nikarin ji emrê Xwedê Teala derkevin. Fe ji me ji taban wek me gotî ne xwarinê dixwin ne tebîeta beşeriyetê li cem wan rexwa nîne weke xwarinê, wek vexwarinê, weke zewacê, weke tenasulê yanî zêde bibin ew Xwedê Teala ew çêkirine û Xwedê Teala wa zêde dike ema ne ne bi sifeta weke li cem beşera yan li cem cinna yan xeyrî wan e. Fe tebîeta wa başqe ye. Taban kesê ku melaîketa înkar bike, bêje bê melaîket nînin, ew melaîket haşa darûn e, ew qet'an kufir dibe, kafir e, ji ber ku ev ji erkanê îmanê ye. Çima lê tiştin di heyatê de hene, di jiyanê de, mesleka ku tu bigihê de, riya ku tu bigihê de, ew dibêjinê de el-yeqîn el-îxbarî. Yanî meselen min beriya niha, beriya televîzyon û ev mobayl ew derkevin beriya kamîrat, meselen yek çûbû Ferensa. Ji werê ji me re bêje bê wela ez çûbûme Ferensa, ez çûm asîmayê Parîs û min dît burcekî gelekî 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 dirêj û mezin li wê dirê heye. Ew burcê Eiffel ku dibêjinê de. Fe evna yanî ji me re yek hat ji me re got, do hatin ji me re gotin, sê hatin ji me re gotin. Çiyekî çû Ferensa û vegereha got wela rast e ew burc heye. Îzan ez ê bawer bikim. Îden ev dibêjinê de meslek îxbarî yanî ino kesna ji me re got fe me bawer kir. Lê belê tiştin dî hene xeybî ne. Yanî nayên naskirin ille ku hinek ji me re bêjin ew hinek pêxemberên Xwedê Teala ne, Xwedê Teala ji wan re gotiye ew Yanî tiştin hene bi bi mehsûs in. Weke dibe hewas el xems. Ana hûn dengê min dikin îzen manato ez mewcûd im. Hûn heger hûn min dibînin îzen ez mewcûd im. Tiştin hene tu nabînê bes tu bêhn dikê tu dibê wela bêhna filan tiştî ye manato rast e. Hewas el xems tu lems dikê tu dibê ka ev rast e ev ne xeyal e Tu dibînê mehsûs e, weke dibê cildê te digihîye de mana tu mewcûd e. Tiştin hene bi hewasil xems tên naskirin lê tiştin nayên naskirin ille xasatan umûrê xeybî. Umûrê xeyb weke melaîket e xeyb in ji ber ku kes wan nabîne. Meselen cin kes wana nabîne. Roja qiyametê Ezabê cehnemê, neîmê cinetê, ezabê qebrê, ê tirbê, ev temam ev umûrê xeybiyata de ne. Fe nayên naskirin ille bi çi? Ille bi riya kesna ku ku ilmê ekîd ji wan hat, ew kes in dibêjine wan pêxemberên Xwedê, enbiya û rusulê Rebbil Alemîn. Taban ew jî bi çi naskirina Xwedê Teala ser wa wehî paya kiriye, dîse bi riya melaîket e. Ji ber ku Xwedê Teala dibê Xwedê Teala di Quranê de dibêje ve ma kana li beşerin en yukellimehu illa min weraî hicabin yan yan pişt hicabekî weke Seyyidina Musa Xwedê Teala pêr dişexilî ew jî kelîmê Xwedê bû welakin xwe şanî nedikir illa min weraî hicab. Fe ew bi riya wehî ew bi riya wehî ew tiştek Xwedê Teala bavêjê yeqzîfuhu fî qelbil ebd wê bavêjê dilî nada Xwedê Teala fe bi vê şeklî tewasul bi Xwedê Teala re dibe. Ema wekî dî ayatê Quranê û ev kitêbê semawî timam bi riya melaîketekî paya bûne dibêjinê de Cibrîl. Fe ji erkanê îmanê melaîket îmana bi melaîketa ji erkanê îmanê ye. Fe ê ku ruknekî ji erkanê îmanê ew dibêjin kulliyat ê ku yanî. Me'lûm mine'd-dînî bi'd-darûre, dibêjin yanî bi'd-darûre were naskirin yanî. Yanî xafil nabe însanekî yanî zarokên me biçûçk in dibê melaîketê Xwedê Teala hene. Fe melaîketa nas dikin. Fe evna hatiye naskirin û Xwedê Teala jî ji me re eqîde di Quranê de daye xuya kirin. Xwedê Teala dibêje, dibê Amener-Resûlu bîma unzîle îleyhî min Rabbîhî wel-mu'minûn. Hemû mu'min. Kullun amene billahî we melaîketihî we kutubihî we rusulih. La nuferriqu beyne ehedin min rusulî we qalû semî'na we ata'na gufraneke rabbena we îleykel mesîr. Fe Xwedê Teala ji me re got ku çi kesekê behwermend bê, xwedî ol bê, divê behweriyê bi va tişta bênê, ew tiştê ku pêxember behwerî pê aniye. Amene Resûlu bîma unzîle îleyhî min Rabbîhî. Tiştê ku Xwedê Teala serê paya kir û ew ew elimand û wel mu'minûn ê behwermend bê jî kullun tev de amene billahî we melaîketî kullun amene billahî we melaîketî we kutubîhî we rusulîh. Fe îzen ev tişt îman bi Xwedê û bi kitêbê wî, bi melaîketê wî, bi pêxemberê wî, bi van tişta temama Divê pirsa wî ne divê zanibê. Xwedê Teala dîsa di Quranê de digotiye ya eyyuhellezîne amenû amînû billahî we resûlîhî. Ew kesê behurmend divê hûn îmanê bênin billahî we resûlîhî wel kîtabillezî nuzile ala resûlîhî wel kîtabillezî unzile Ew enzele min qebl we men yekfur billahi we melaîketihi we kutubihi we rusulihi wel yewmil axir feqed delle dalalen beîda. Kufr yanî nas nekir ew ew heqîqet bi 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 xetand bi bi batilê xwe fe ew na kufr dibe wel'îyazû billah. Belkî hinek pirs ji me re tên Piçkî hûn bêhna xwe li me fare bikin înşallah em ê bersiva we bidin em ê yek bi yek êne ser pirsa Di wextê wêna de înşaAllahu Teala temaşevan û guhdarê Bûyer FM ê ku hûn li me temaşe dikin ew hûn li me dihsênin înşaAllah em ê li pirsê we vegerin lê belê di wextê wê de înşaAllahu Teala. Behsa melaîketa di Qur'ana pîroz de bûye di 75 ayetê Qur'anê de. Ev 75 ayet sih û sê sureta de hatiye. Sih û sê suretê Qur'anê de. Xwedê Teala behsa melaîketa kiriye. Fe ji delîlê ku melaîket mewcûd in, dibêje dibe yek hebû navî Hanzala, dibêje dibe wextê ku em li cem pêxember bûn aleyhî selat weselam, yanî dibe yanî waza li me dike em em gelkî wilo em dikevin cewekî de, wextê ku ez vegereham malê û em dikevin nav ehla de û zaroka de û şixula de û dinyayê de, dibe em dikevine halekî dî de. Fe dibe derketiye Ebû Bekir ew dîtiye, gotiye, Çi bi, tê çi bikê? Gotiye, Wela ez çim cem Pêxember aleyhî selatû weselam. Çi manê? Gotiye, Wellahî ez tirsim, yanî em di wextê li cemê bin em bi şikilekî ne, lê wextê em dev jê diqerin, em dikevine dinyayê de û zarok û mal û ehl, em dikevin halekî dî de, yanî ne ne em namênin weke wextê em li cem Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû weselam. Ebû Bekir got, Wela ez jî wilo me. Ka em herin. Hatin cem Pêxember aleyhî selatû weselam. Navîna Hanzala bû, ê sehabî. Got, Ya Resûlullah! Got, got nafeqa Hanzala, nafeqa Hanzala. Hanzala munafiq e, wel'iyazû billah. Haşeyî, haşeyî Hanzala, sehabîya Pêxember e aleyhî selatû weselam. Pêxember got, Çima? Çima tu wilo dibêjî ya Hanzala? Got, Ji ber wextê em li cem te bin, em bi şeklekî ne, em bi halekî ne, yanî em em dikevin wilo derecekî de, Wextê ku vêca em diçin em muxalata dinyayê dikin, tiştekî tiştine dî mer çêdibin. Pêxember aleyhî selat weselam got heger hûn bimênin li wê derecê de, wê dereca ji sefayê û ji neqayê û ji paqijiyê û ji wê dereca ruhaniyeta ku hûn weke di meclisê min de, wellahî melaîket hûn nav nivînê xwe de wê silafê li we bikin. Ew di diskaka de û di riya de wê wê silafê wê li we bikin. Feîzen ayet û Quranê ku hatine ser behsa melaîketa dike timam yanî xuyayîna sarîh in weke bê tewîl jêr navê qet'î qet'î ne qet'îyet delale ne delalet dike ino bi tekîd melaîket hene fe evna tên naskirin di dîn de bi darûre ino werê werê naskirin. Teyb baş e. Xwedê Teala çima ji me xwestiye ku em behweriyê bi melaîketa bênin û em îmanê bi wana bênin? Me'nu em wana nabînin. Yanî ne em wa dibînin, ne em hisa wa dikin, ne weke dibê em em fe cewab dibêje ji ber ku Wezaîfê melaîketa girêdayî ne bi jiyana me ve, bi heyata me ve girêdayî ne, ji ber wilo divê em wana nas kin. Yanî ana wê wek merwer in, yanî wezaîfê û îmana bi melaîketa û bi wicûda melaîketa dihêlê ku însan rast bê. Yanî meselen wextê ku zanê ku melaîket Emelî ser dinivîsênin gerek xwe rast kê. Wextê ku meselen zanê ku melaîketin hene ê hifzê ne, behweriyayî pê tê. Fe weke dibê natirsê. Fe ev girêdayî ne bi jiyana me ve, bi heyata me ve. Enbiya taban enbiyayê Xwedê Teala beşer bûn welakin ferqa me û wana ino wehy ser wana paya dibû. Fe ew ew wehye hanê biriya kî paya dibû? Biriya çi paya dibû? Biriya melaîketê Xwedê Teala. Teyib baş e belkî yek bêjê Seyda mana yanî Xwedê Teala emrî beynel kafî wen nûn. Îza arade li şey'in en yequle lehu kun feyekun. Teyib baş e, çi şixulê melaîkete heye? Mezal Xwedê Teala yanî bes hema emir bike wê ew tişt çêbibe û ev heqîqet e. Yanî innema emruhu îza arade li şey'in en yequle lehu kun feyekun. Fe îzen teyib baş e, yanî yanî lillahil meselul a'la. Meselê mezin ji Xwedê Teala ye û û ne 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 deriye teşbîhê de. Welakin wextê melikek heye ew reîsek heye û el amir nahî ew e û qerarat heme ê wî nane. Fe wextê ku yanî qerarekî derdixê ew tiştekî bixwazê kesin hene ê ku xizmetê dikin, ê ku li ber destê wî ne, ê ku çi. Ji be melik karê xelas bi qerarekî xelas ev tişt memnû memnû. Welakin ew muwezifê li berê Yanî ew delalet dikin inu ew li ber destî wî ne bin yanî ev melkê ha ji wilo meztir e werê serê xwe bi tişkî yanî bi çûçik biêşênê. Felillahil meselul a'la Xwedê Teala umorê kewnê, heyat û jiyan û mirin û tev de erd û ezman û mexlûqatê Xwedê Teala ê di behrê de, ê di binê ava de, ê di ê li ser axê bin, ji kurmika, ji heşerata, heta yanî dibê innallaha leyesme'u debîben nemleti sewda. Ew yanî meşa mîrokê wextê ser kevirek gij bimeşê yanî em em his nakin welakin Xwedê his dike. Innallaha yesme'u debîben nemleti sewda fî el-leyleti zalma ala sexratin melsa. Yanî latekî şahîk bê weke dibê ser camê re jî bimeşê Xwedê Teala hisa dengê wê na lingê wê na dikê. Fe Xwedê Teala taban mezin a, azîm a. Ya ema ev wezaifê ku dane melaîkete ew wezaif delalet dikin ser azameta Xwedê Teala û ser meznayiya Xwedê Teala. Melaîket Xwedê Teala îden ew şiyandin muhimmek ji ê wan e inu wehy weke aniha wê merwerê Xwedê Teala dibêje yunezzilul melaîkete birruhî min emrihî ala men yeşâ'u min îbadihî en enzîrû ennehu la îlahe illa ene fetteqûn. Îden Xwedê Teala dibê ez ê melaîketê xwe bişiyênim. Ser çi kesê ku ez bixwazim, men yeşâ'u min îbâdihî, ji bo inzarê bidin wa, ji bo wana bidin naskirin bi wicûda Xwedê Teala. Îden aniha baş e me nas kirin, melaîket hene û me bahwerî bi wa heye. Teyb melaîket karê wa çi ye? Melaîket ji karê wana yek jê ino wehyê peya dikin ser enbiya û pêxemberên Xwedê Teala. Weke Xwedê Teala dibêje, Nezele bihir ruhul emîn ala qelbike litekûne minel munzîrîn. Fe yanî di Xar Hîra de wextê ku Cibraîl aleyhîsselam hate cem pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam gote gote pêxember go ya Muhammed iqra. Pêxember aleyhîsselatu wesselam go ma ene biqari. Yanî ez tirsaha Pêxember aleyhî selatû weselam di wê şikeftê de li halê xwe di bin şevê de û bi melaîket bi şiklê xwe yê heqîqî dibe yanî peya bûye û jê re gotiye û bi lehca emr iqra fe Pêxember aleyhî selatû weselam gotiye ma ene bi qari cara duwa gotiye iqra gotiye ma cara siya gotiye iqra bismî rabbikellezî xeleq xeleqel însane min eleq ev ewwel nizûla Quranê bû melaîketê Cibrîl Aleyhî selam ser pêxember peya kir aleyhî selat we selam weke çawa beriya pêxemberê me jî aleyhî selat we selam Încîl ser Îsa peya kir, Tewrat ser Mûsa peya kir, Zebûr ser Dawid, Nebiyê Xwedê Teala hemî silafên Xwedê li wa bin. Ji wezaîfê melaîkete ino wextê ku însan çê dibe di zikê hê di zikê diya xwe de yenfuxûne fîhir-rûh ew rih diberdine ser wî laşî de. Piştî Pêxember gotiye aleyhî selatû weselam yekûnu ehedukum fî betnî ummihî erbeîne yewmen nutfeten thumme yekûnu misle zalîke eleqeten thumme yekûnu misle zalîke mudgaten. Thumma piştî mêzê 40, 40, 40 bû 120 roj. Xwedê Teala piştî 120 roja emrê melaîketê xwe dike dibêje dibê rih bixne vî laşî de, laşê vî vî cenînî de ew vî vî zarokê de, vê zarokê de. Fe ev jî ji muhimmatê we ye. Ji wezaifê melaîkete ino melaîket çi dikin? Muraqeba insana dikin. Xwedê Teala her insanek melaîketin pêr danîna çi tiştê ku dike jê re dinivîsênin. Femen ya'mel mithqale zerretin xeyran yereh we men ya'mel mithqale zerretin şerran yereh. Çi xêr bê biborin. Çi xêr bê çi şer bê Xwedê Teala wê dibêje melaîketê Xwedê Teala jê re ji însan re dinivîsênin. Fe Xwedê Teala gotiye, Ma yelfîzu min qewlin îlla ledeyhî reqîbun etîd. Ev navê melaîketê her du melaîketê ser milê rastê û milê çepê ê ku emelê însan dinivîsênin. Ji emalê wezaîfê melaîketa jî ew melaîketê hafizê hene. Yanî însanek meselen wê bê wela yanî hadisek gelek beşe pêr çêbû lê selimtî jêr derket. Yanî ê ku meselen şiklê seyara ku hadis çêkirî bibîne wê bê wela kes ji vê seyarê nefilitiye. Subhanallah te dît jê derket melaîketa ew hafizand. Tu bibînê carna meselen wê bê wela zarok Ket kurmanc dibê melaîketa destê xwe da ber. Ev e mana eno melaîketê hefzê ne. Yanî carkê min di exbara de dît zarokek ji tabqê siya yê çara de kete erdê de rabû ser xwe meşî. Îden mana tu heqîqet e. Yanî tu ji tabqê siya çara de bikevî mustehîl e yanî însan sax bimêne û xaseten zarok nazik e. Fe melaîketê hefzê hene ew wana dihefizênin. Ji wezaîfê melaîketa jî ino rihê însana distênin. Teban reîsê wana dibêjinê de melekil mewt. Melekil mewt wezîfa wî ne ino yeqbid el erwah. Rihê mirova însana distênê. Xwedê Teala dibêje Qul qul yeteweffakum melekul mewtillezî wukkile bikum thumme ila rabbikum turcaun. Qul yeteweffakum melekul mewt. Fe yeteweffakum bimana rihê we kamil distênê. Xwedê Teala ew wekilandiye bi vê muhimma henê. Ji xeyrî van wezaîfe ji wezaîfê melaîketa jî ino roja qiyametê dibêjine de Îsrafîl ew melik muhimma wî ne boqek heye sê cara lê dixê. Carekî wextê Qiyamet rabe, carekê wextê ku însan tev de bimirin, carekî wextê ku Xwedê Teala wî jî dimirênê, piştî wî sax dike, carekê dî, Wenufixa fi's-sûri feizâ hum minel-ecdâsi ilâ rabbihim yensîlûn. Fe wextê ku li bo qê dixê, heme mirov, însan ji tirbê xwe dirabin û diçine ber hîsab û mehşerê. Xwedê Teala dibêje, Ve nufixa fi's-sûri fesa'iqa men fi's-semawati ve men fi'l-ard illa ma şa'allah thumme nufixa fihi uxra feizâ hum qiyamun yanzurûn. Fe cara diduwa lê dixê timam dirabin ji mirinê. Weke însanê tu ji xew rakê û rabê wilo însanê mirî piştî his dikin Xwedê Teala wana dirakê têne ber hîsab û têne heşrê. Melaîketên Xwedê Teala hene ê ku rahiştine erşê Xwedê Teala, Hemeletel Erş war dibêjin. Ve yehmilu erşe rabbike fewqehum yewmeizin semaniye. Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de got. Fe melaîket Cibrîl ê wehya, Mîkaîl ê baranê û rizqa, Îsrafîl ê ê bûqêya, Malik xazin en-nar ê cehenemê ya, Ridwan ê cinnetê ya, ev melaîketê ku Xwedê Teala yan Pêxember aleyhî selatû weselam navê wana ji me re got. Em werin beriya dawiya xelekê heger pirsin hebin belkî Seyda indî sual dibêje pirsek min heye. Dibê bê yek heye diriya şeytan re dimeşê û dûrî misilmantiyê ye û me xwe jê qut kiriye. Ev du sal em pê re yanî tewasul nabin. Muqataa wî kirine. Dibê di vê haletê de dibê ez û diya xwe me guneh li ser me heye yan na. Taban sîlet rehm çê nabê werê qutkirin. Bi ey şekil mîn el eşkal. Illa ku insanek yanî musir bê ser riya weke ku tu dibêjî riya şeytên û navegerhê û te'de jê heye. Mîsalen em ê bêjin wela eraqê divexwe, meşrûbê divexwe. Meşrûbê divexwe tê malê ziyana dike. Wê xirada şikênê, wê meselen kêrna li hinka dê, wê meşakila kê. Evna çê dibe, çê dibe tu xwe jê dûr bêxî. Ji bo çi? Ew jî bi niyeta belkî vegerê, belkî bi xwe behsê ye no. Diya min ez ez muqataa kirime ji ber vî tiştî. Diya min ji min xeyîdî ye, ne razî ye ji min ji ber ku ez ne di riya Xwedê de me. Belkî vegerê. Fe ji ber wilo çê dibe. Ema wekî dî yanî heta ji we werê yanî bi xweşkatî yanî hûn xwe jê qut nekin ji bo xatirê ji ber ku hûn yanî ji xeletiya wî aciz bin ne ji wî na aciz bibin. Ji ber ku ew na anha îbtîla bûye, heger ka ev gunehê ku tê re dimeşê weke hûn dibêjin ew riya şeytan îbtîla bûye fe yanî heta ji we werê bi xweşkatî, bi şîret hinek ku karibin yanî şîret na lê bikin, belkî vegerê ser riya rast, emelê jê qut nekin, jê re dua bikin, belkî Xwedê Teala wî hîdayet bike. Birakî me weke dibê wilo daxwazek wilo hinekî ecêb kiriye yanî dibêje dibê îro biskilêtê min hatiye dizîn ji mir dua ke Xwedê Teala biskilêtê te ji te re vegerênê û çi kesekî ku me'elesef ev zahîra diziyê yanî munasebeke ku em li ber bisekinin yanî me'elesef zahîrek bela bûye. Yanî heta îde seyare tên dizîn, motor têne dizîn, biskilêt têne dizîn. Wellahî em li mizgefta tên heta e'ezzekumullah heşey kerema we şekalê musellîna dizin. Sindoqê teberruatê camîya dizin. Yanî ev ji Xwedê natirsin. Ne ji ne ne ji ebda tirsin û ne ji Xwedê tirsin û ne fedî dikin. Û her yek ji wana jî wek hespekî ye, karê bişuxilê. Dêla tê vî karê gemar qirêj bikê, tê herê derbasî malê xelkê bibê û tê hurmeta xelkê û belkî xelk te bikujin, belkî yanî te bibînin sîlah li te bikişênin. Yanî dêla tê vî karê gemar bikê, here ji xwe re karekî paqij bike, here ji xwe re karekî ku bi xwehidana xwe tu tişkî bênê. Ne wele tu herê ji ber wilo mezê dînê me de ew ê ew ê diz Destê wî tê jêkirin. Wextê ku tetbîqa ehkamê şerîetê hebe, destê ê diz divê were jêkirin. Çima nê? Ana ê diz tê girtin, dikeve hepsê de. Piştî divegerê, dîsa divegerê diziya xwe. Lê ka bera destê çendeka were jêkirin, tê bibînê çilo wê mujteme bibe weke sîratil musteqîm. Ana yek herê feqîro 100 dolarî ji mektebek hewalata ehlê wî jê re ji derve şiyandin heta bigihê malê serf bikê yanî û tirsa xwe de ye. Eman nîne. Ema wextê ku tirsaha bana evê diz û zanîbane ku destê wa wê ê jê kirin ewîna ev fiil nedikir. Wê gelkî wê teredûd pê çêba heta ku tiştekî wilo kiribana. Fe hêviya me ji Xwedê Teala ye ku wana hîdayet bikê yan wana belakî ji war bênê ku me ji wa xilas bikê. Evê ku diz wellahî hinek musellîn nema têne mizgefta ji ber xatirê vê zahîra hanê û ev zahîra diziyê. Nizam ve cardî dibêje dibê li Almanya hatiye dizîn. Yanî xuya ye dizî ne li cem me tenê ye, li Almanyayê jî û li Ewropa jî heye. Fehesbunallah ve ni'mel wekîl ser çiyekî diz çi li vir bê çi li Almanya bê. Yanî birakî me Şêrê Qamişlo dibê ez îqtîrah dikim ku muhadara werê ser ecrê pîrekê a bi rojî û di Remezanê de yanî xwarinê çêdikê û teebê feqîrê yanî ev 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 nuqte bi zat berî niha me behsê kiriye û înşallah car dî werin dîsa înşallah munasebe çêbibe em ê behsê bikin. Em wilo hatin dawiya xeleka xwe îro. Hûn bimênin di xweşiyê de. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.